باش خوندەکارن هێژە ئیرۆ ئەمێ دەرباسی وانەیە یەکەم ji beşa pêncem beşa herî dawî ji pirtûka zimanê Kurdî arefa pênc em ê bistînin û waneya me jî çîrokî ye. Çîrokeke bi navê Kerê Derewîn. Navê çîroka me Kerê Derewîn. Çima navê Kerê Derewîn e? Ev çîrok li ser derewan û rastiyê şîrove dike. Em ê hin pirsa bixwînin di rûpela 116 de piştre em ê derbasî çîroka xwe bibin. Tu bi hevalên xwe re demeke çawa derbas dikî? Nêrîna te li ser mirovê derewîn û xapînok çi ye? Çima pêwîst e her dem mirov rastiyê bibêje û derewan neke? Çima her kes ji mirovê rastgo hez dike û rêzgirtinê ji wî re digire? Temam, di nav têkiliyên mirova de mirov di nav hev de divê têkiliyê wan du tiştê sereketê de hebin. Yek jê rastî a din rêzgirtin. Rastî û rêzgirtin hezkirinê û têkiliyên xweş di navbera mirova de ava dike ango baweriya wan bi hev xurt dibe. Yani çênabe em derewan li kesên hemberî xwe bikin, kesên hemberî xwe derewan çênabe em bikin û çênabe em rêzgirtina wan kêm bikin. Ji ber ku rêzgirtin û rastî bi hev re têkiliyan xurt dike û hezkirinê ava dike û jiyaneke biwate em dijîn. Ka em ê derbasî çîroka xwe bibin, çîroka me jî li ser hin lawiran e, lawir bi hev jiyan dikirin, di zeviyekê de jiyan dikirin, çêlek hebû, hesp hebû, mih hebû, ker hebû û mirîşk hebû. Di nav van lawiran de çêlekek ji xwe re dimeşiya. Rojekê ji rojan kulmek genim dît ku li erdê bû. Wê çêlekê rahişt kulma genim û bir ji hevalê xwe re xwest ku dihêzirî ku ez û hevalê xwe mê bi hev re vê kulma genim bixwin. Yani ji ber ku ez ezî li bawê tin nebû, dixwest ku bi hevalê xwe re vê kulma genim parve bike û bi hev re bixwin. Piştî giha cem hevalê xwe ji war got ka em ê vê kulma genim bi hev re bixwin. Mirîşk keniya û bi dengekî bilind got ev kulma genim mawê kî bixwe û kî naxwe? Têra yekî ji me nake. Çêlek got bi rastî jî ev kulma genim hin dike? Têra yekî ji me nake. Rabû hesp pêşîniyarek da. Got ez ê çareseriyekê bidim. Got em ê vê kulma genim rajêne û em ê li zeviyekê li erdekê em ê wê biçînin û em ê av bidin ji bo derkeve bibe simbil û genim gelek bibe, em giştik jê bixwin û têra me hemûyan bike. Rabû lawiran bi hev re alîkar bûn û genimê xwe çandin di wê erdê de û her demekê diçûn serî didan erda xwe, av didan, ha jî hebûn. Piştî demekê genim şîn hat, giha derket, erd şîn bû. Rojekê ji rojan kesek li dora erdê tin nebû, lawir her yek li mala xwe bû. Ker di wir dimeşiya, di ber erdê re dimeşiya gihayê şîn dît û ew ker gelekî birçî bû. Dilê wî çû ew erda şîn ew gihayê di erdê diçandî, dilê wî çûyê xwest got bixwe. û kesek li dora wî tin nebû. Wê çi bike? Dihêzirî got ez gurzekî ji vê gihayê bixwim, hevalên min nahisin. Piştre got ez gurzek xwar. Piştre têr nebû. Got ez ê gurzek dijî bixwim, kesek hayê ji min nabîne. Kesek min nahise û hevalên tengezar nabin, ji me aciz nabin. Piştre gurzek din jî xwar, dîsa têr jê nexwar. Rabû ew ker ket nav giha de, giha giştik da ber xwe û xwar û çû, ji wê derî çû. Lawiran dîtin ku erda wan vala bûye, hinka ev genim xwariye. Rabû hesp civînek çêkir, civînek çêkir û hemû lawir civandin, hevalê xwe civandin, gotin ka kê ev giha xwariye, kê ev simbil xwarine, bera mikur were, bera xwe bêje, bi rastiyê biaxive. Kesekî dey nekir destpêkê, piştre ker ji tirsa ku kesek pê derxe, çi kir? Hevala xwe mih sûcdar kir, got mih bi çavê xwe dîtiye, mihê ew genim xwariye, ew giha xwariye. Mihê feqîrê xwest got li ber xwe bide, lê nikarîbû. Çiqa xwest got biştexile,
کەسێکی ژێ باوەڕ نەکرد ji ber ker got me bi çavê xwe dîtiye ku ev meh giha dixwe. Giştika têkiliyê xwe bi mihê re xwe dikirin û nema jê hez kirin, mih gelekî aciz bû û bi tena serê xwe çû malê û digiriya. Piştî vê bûyerê piştî ker derewil hevalê xwe kir û giştika jê bawer kir, ker çû malê kêfa wî gelekî dihat, bi dengekî bilind dikeniya, ket hundirdê û bi dengekî bilind dikeniya û diaxivî digo miha feqîr kesek nizanîbû ku ne te giha xwariye û kesekî pê dernexist ku min giha xwariye. Wexta wilo diştexile dengî bilind bû, hez û çêlek her du di ber deriyê mala wî re derbas dibûn, dengî wî bihîstin. Dengê ker bihîstin, naskirin rastî çi ye? Naskirin ku mih giha nexwariye û ker ew ê sûcdar e, lê sûcdarî bi xist hestê mihê de, xist hestê hevala xwe de. Rabû hez bi dîsa civînek çêkir, civîn çêkir û hevalên xwe li ber deriyê ker civandin û ji wa re rastî gotin û ji ker re gotin dema ku te ev gotin digotin û tu mikur hat, tu bi tena serê xwe di malê de tu mikur hat, me dengê te bihîst û me rastî naskir ji niha û pê de kesek bi kerê derewîn re neaxive têkiliyên xwe jê qut bikin. Gotin piştî te ev şaştî kir û te giha xwar, heger tu mikur hatiba û te rastî gotiba, te lêborîna xwe xwestiba, me nêl te bibûranda, lê piştî ku te sûcdar xist hestê hevala xwe de û te derewil me kir û te em xapandin, cihê xayîna di nav me de tune ye. Rabû mih kêfa wê gelekî hat, ji ber ku rastî derket, her tim di dawiyê de rastî derdikeve. Ev sûda gome ji çîroka xwe girt, xwendekarên hêja çîroka me bi dawî bû û giştî li ser rastiyê diaxive û li ser rêzgirtinê. Ez rêzgirtina kesî hemberî xwe bigirim, ez derewa lê nekim, ez bi rastî bi hevalê xwe re bim, bi kesê hemberî xwe re bim, divê her tim di nav têkiliyan de rastî û rêzgirtin hebe ji bo hezkirin û bawerî jî xurttir bibe. Me waneya xwe me çîroka xwe bi dawî kir, xwendekarên hêja hûn ê vê çîrokê di rûpela 117, 117 û 118 û 119 ev çîrok tê de hatiye nivîsandin hûn ê xweşik bixwînin û dîsa agahiyê min wê were bîra we. Lê ev çîrok dirêj e, ez niha naxwînim, hûn ê ji xwe re bixwînin ji rûpela 117, 118 û 119. Pêşinyar tê wateya pêşkêşkirina çareyekê yan jî nerînekê. Nerîneke din. Dema ku hez pêşinyar da yanî nerînek da. Dema ku kulma gelinim têra wan nekirin, hez got ez ê pêşinyar bikim ku em vê kulma gelinim di erdê de biçînin. Yani ev pêşinyar, ev nerînek baş bû ku alîkariya wan kir ji vê kêşeyê derkevin ya jî çareserkirinek da. Peyva din pejirandin, erêkirin, qebûlkirin ya jî qayîlbûn. Peyva pejirandin tê wateya qayîlbûn. Yani hemû lawiran nerîna hez pejirandin yani qebûlkirin û pêrebûn. Gurz tê wateya baq. Dema me got ker her carekê gurzek ji giha dixwar yani baqek ji giha dixwar. Peyva tengezar yani aciz. Tengijîn yan jî aciz. Piştî rastî derket, ker tengezar bû, aciz bû. Ragihandin tê wateya agahdarkirin û diyarkirin. Ragihandin tê wateya tiştekî ez diyar bikim. Ez tiştekî ragihînim yani ez diyar bikim. Dema em bêjin li ser televîzyonê bûyerek hat ragihandin yani hat diyarkirin. Bûyer tişta ku rûdaye. Tişta ku çê bûye. Bûyer yani dema tiştek çê bibe em bêjin ev bûyer e. Yani em bêjin di Qamişlo de bûyera em bêjin wek mîna teqînek çê bû berî salekê. Bûyerek çê bû berî salekê. Ev tişta ku rûdaye bûyer. Peyva din
مكر هاتن تيواتيا راست قوتن دماكو كر مكر هات نچارما مكر هات بشتي راستي دركت يعني تشتي راستي قوت مكر هاتن يعني راست قوتن بيفا لهفكت نما تزانه چبكه لهفكت يعني نما تزانه وي چبكه اف هبوك بويجه بويش چيا يعني تشتكي مجازيه يعني دما زميناتك دبيجم سر بويش دما از بيجم وك من لي جهداري كر من وي جهداري كر ام دبيجن مجوهي خداي افناي واتياغو مجوهي خو راهشتو مدايه يعني مجهداريه اخافتني ويكر اف واتيك مجازي ددا دما از بيجم من جهداي يعني جي دما از بيجم وكميناك از جي فاره فريا افناي واتياغو باسكي من شيبو از فريا لي اف واتيك مجازي ددا كو كيف خوشي ديار دكا اف بويجه هروها هفوكا الهفكت يعني نما تزانه چبكه اف جي بويجه امي ورن بيفا دويده تاوان باركرن يعني سوجدار كرن يعني دما از تشتكي تخم هستي وانده كون نكربن يعني وقو مه سوجدار بو بكرنا تشتكي اوي نكري اف تاوان باركرن يعني سوجدار كرن بيفا بريار تي واتايا فرمان يعني دما كو ام برياركي درخن بتشتكي نوكو ببا بريار جي آلية كسي برپرسیار تي درخستن وك اختاقو حسب بريار درخست حسب فرمان دا كو كسك نما بكرب اخذ شبر كو كسكي خابينوك وخاين بيفا دورا قمان دو دلي نا بشتراست كرن دو دلي وقمان يعني وك كو از كسكي نباور بم قماني يعني لدجي باورية خنز يعني خاين امي ورن گفتگو یاوانه خوندکاری هیجا اب گشتی واتهی پیوابون ما شیرو وکرن هر پیوکی جوان هونه دهم دره شیرو کید ببینن بشرا امي هرن گفتگو یاوانه هن پرسان چاره سر بکن او جدرو پلا 120 ده پرسایه که دبیجا چیلکا سور چیل اردی دید و چما بخوره بر خوندکارن هیجا امی جبهندره وی چیروکی امی رامانکی درخن رامانا ما یا بنگهین يعني فكرة یا چیروکا ما چی لسر راستیه و ریزگرتنی دا آخفه دوی مروف هرتن بکسی الهمبری خوره راست بیش با شبرکو باوری خورد با گو مروف دروان کسی همبری خو بکا کسک نما باوری به تینا او باوری دشکی ایدی نما کس ریزگرتنا ویشی دیگرا رامانا بنگهین یاوانه یامه دوی ام لهمبری کسین دن راست بیش و ریزگرتی بن امی رامانا خو بنویسینن دوی ام لهمبر کسین دن راست و ریزگرتی بن اف رامانا وانا یا مبو کو گرینگیا راستی دیار دکه امی بهبره پرسین وانا یشی چاره سر بکن خوندکارین هیجا هن پرس هنه امی وان بخوینن و برسفا وان لسر دپی بنویسینن پرسایه که ji گفتگویا وانه درو پلا 120 ده دبیجه چیلکا سور چل اردیدید و چما بخوره بر اگو چیلکی چل اردیدید بو اگو کل مگنم لاردیدید بو و شبو چه بخور بر شبو کو او هوالی خواه بهبره بخون يعني بهوالی خوره بارفه بکه امی برسبا خوشی بنویسینن مگوت كل ما كجنم لأرديديت كل ما جنم أردي دي چما بخوره بر جبوكو بهوالين خوره بارفه بك
میوەرن پرسا دواژی بخوێنن خوێندەکارین هێژە پرسا دوا دەبێژێت چما مریشک بدەنگێکی بلندکەنیا چما مریشکەنیا ژبەرکۆ زانی بوو کۆ ئەو کولما گەنم هندیکە و تێ هەواڵان نیشتەکە ناکە ئەمێ بێژن ژبەرکۆ زانی بوو ئەو کولما گەنم هندیکە ژبەرکۆ زانی بوو کو ئەو گەنم هندیکە و تێراوان ناکە ئەمێ هەرن پرساسسیاژی دەبێژە ji bo kulma genim hesp çi pêşinyar kir me got hesp pêşinyarek gelekî xweş kir û hevalên wî jî pejirandin hesp got em ê vê kulma genim di erdê de biçînin ji bo ku ev genim pir bibe pêşinyara hesp çi bû me got hesp pêşinyar kir ku kulma genim em ê pêşinyara hesp binivîsînin kulma genim di erdê de biçînin hesp xuya dikir ku lawirekî jîrek bû ji ber wilo pêşinyara wî jî bicih bû pirsa çara dibêje çima ker mih bi xwarina genim tawanbar kir çima ker xist hestê hevala xwe de ew tawanbar kir bi kulma genim ji ber ku dixwest ku wê sûjdariyê ji xwe dûr bixe ji bo ku rastî ji bo kes rastiyê nas nekin pirsa çara em ê bêjin ji bo ku rastî were veşartin ji bo ku rastî were veşartin her tim rastî di dawiyê de berdikeve خوێندەکارین هێژا hin pirsên din mane ev jî ji were karê malê ne lê destpêkê pirsa pênca jî hin valahîtê de hene pirsê şeş û heft ji were karê malê pirsa pênca valahîtê de hene dibêje çêlek û ker û hesp bi çi dihatin naskirin yani di hindirê vê çîrokê dipiştî me ev çîrok nas kir û me bûyerê wê yek bi yek şîrove kir dihat xuyakirin ku çêlek bi comerdiya xwe dihat naskirin ji ber ku ew kulma genim nedixwest bi tena serê xwe bixwe dixwest bi hevalê xwe re parve bike çêlek comerd bû din hesp jî lawirekî jîr bû ji ber vê yekê pêşinyarî wî jî bi cih hatin pêşinyarî wî rast bûn û hevalê wî gotinê wî qebûl dikirin û her dem wî civîn çê dikirin ji ber ku kesekî jîr bû ker bi çi dihat naskirin bi derewan û bi xapandinê hat naskirin divan belahiyan de li kêleka çêlek deynin comerdî li ser de pê binivîsînin ji bo ku li ser we hêsan bibe pirsa pênca em ê binivîsînin me got çêlek bi çi dihat naskirin bi comerdî hesp bi çi dihat naskirin bi jîrbûnê û ker bi çi dihat naskirin bi derewan çêlek comerdî hesp jîrbûn ker derew bi derewan dihat naskirin me ev pirs bi dawî kirin xwendekarên hêja em ê bi hev re herin rûpela 121 di rûpela 121 de jî em ê ji hindirê wê em ê peyvan bigihînin wateya wan dibêje pirsayekî li cem we karê malê xwendekarên hêja hûn ê hevokan saz bikin peyva pêşinyar û alîkarî û bûyer tê de bikarbînin lê em ê pirsa di dua jî her peyvekê wateya wê şîrove bikin dibêje çandin û hevaltî û kombûn û rastî her peyvekê em ê wateya wê bigihînin em ê bi hev re derbasî rûpela 121 bibin û em ê pirsên ku tê de hatin nedayîn em ê çareser bikin pirsayekê ji we re pirs li ser de pê danîne em ê wan çareser bikin pirsayekê em ê van hevan hersî peyvan em ê di hevoka de bikarbînin peyva pêşinyar
پیوا پیشنیار امی بیجن وەک پێژراندنا پێشنیاران پێشکەتنا جوواکێ یعنی دوێ مرۆڤ پێشنیاری هەموو کەسان بپەژرینە و فێر بکە و قبول بکە ji bo ku pêşketin çê bibe timî nerînek tenê bi nerîna kesekî tenê pêşketin çê nabe em ê bêjin pêşinyar pejirandina em ê hevok xwe binivîsînin pejirandina pêşinyaran pêşketina civakê ye. Civakê ye. Peyva dû di peyva alîkarî em ê çi hevokê bidênê em ê bêjin alîkarî hezkirinê ava dike. Dema mirov bi hev re alîkar bin, hezkirin jî di navbera wan de xurt dibe. Em ê bêjin alîkarî hezkirinê ava dike. Hezkirinê ava dike. Peyva bûyer em ê çi hevokê jî resaz bikin em ê bêjin wek bûyera Kobanê vîna Kurdan ya xurt diyar kir. Em ê bêjin bûyera Kobanê vîna Kurdan a xurt diyar kir. Tamam. Em ê werin pirsa didwa bi hev re xwendekarên hêja hin peyv hene em ê wan bigihînin peyva dijberî wê yanî wateya wan li dijî hevin em ê wan bigihînin hev peyva çandin, hevaltî, kombûn, rastî li aliyê din jî belavbûn, çinîn, derew, dijminahî. Ev peyv her peyvek di vir de û wateya li dijî wê di vir de heye. Ka em ê nas bikin peyva çandin kîjan ji wan dijberî wê ye? Belavbûn ya çinîn ya derew ya dijminahî. Peyva çandin dijberî wê çinîn e. Em ê bigihînin peyva çinîn. Peyva hevaltî çi dijberî wê ye? Belavbûn yan jî derew yan jî dijminahî. Dijminahî dijberî hevaltî ye. Kombûn dijberî wê belavbûn. Peyva rastî dijberî wê derew. Her peyvekê megihand peyva li dijî wê û em ji pirsa didwa derbas bûn em herin pirsa sisiya. Pirsa sisiya hin hevok hene di pirtûkê de hûnê wan bibînin. Dibêje di rûpela 121 de dibêje ker genim xwar. Peyva xwar wateya wê binivîsînin. Hûnê li kêleka hevokê binivîsînin tîmar. Xwar yani tîmar bû. Hevoka din dibêje mihê sûnd xwar. Mihê sûnd xwar yani soz da. Soz da konewê birokirî. Peyva xwar li vê de hat bi wateya soz tê. Hevoka dû wê dibêje ker mafê mihê xwar. Ker mafê mihê xwar vir peyva xwar tê wateya zordarî ye. Yani zordarî li hevala xwe kir. Peyva hevoka herî dawî rêya xwar ji gayê pîr e. Rêya xwar ji gayê pîr e. Peyva xwar tê wateya vê de tê wateya nerast yan jî nedurist. Nerast yan jî nedurist. Em ji rûpela 122 didwan jî derbas bûn xwendekarên hêja û me pirsên wê çareser kirin. Em ê bi hev re derbasî beşa rêziman bibin ji waneyê. Em gihan rêzimanê Kurdî em ê hin agahiyan li ser zimanê xwe yê Kurdî bibin. Îro agahiya me li ser cînavkên nebinavkirî. Ka em ê van hevoka bixwînin ji bo ku em nas bikin cînavkê nebinavkirî çi ne? Hemû rabûn ser pêyan. Hemû kî rabû ser piya? Hemû rabûn ser piya. Her kes bi karê xwe mijûl bûn. Kî bi karê xwe mijûl bûn? Her kes. Lê ew her kes kî ne? Ew her kes kî ne em nizanin. Her kes xwendekarên, karkerên, mamostene, çi ne? Êgo bi karê xwe rabûn em nizanin bes her kes. Yani hemû bi karê xwe rabûn.
لينا ديارة بكينا هنكس جدور فتين هنكس جدور فتين أمزانن هنكس هنا لكينا أموان ناس لكن يعني نبنا فكرين نديارن جلكان كاري خوا بيك آني جلكان كاري خوا بيك آني بس أمزانن أو جلك كينا لي جلكان كاري خوا بيك آني أف بيبا همو هركس هنكس جلكان أف بيب چنه أف جينافكين نبنافكرين جينافكين نبنافكرين يعني جهي نافكي نبنافكري قلت يعني جدي لاغو أزبيجم همو خوندكار بكاري خرابون أم نزانن بكين خوندكارن ما مستند چنه أم نزان أبيجن همو رابون سر بيان همو رابون سر بيان يعني جهي نافكي قرتيه تمام بدك بيضا همو جهي نافكي قرتيه يعني دماكو أزبيجن مالبات بقشتي آليكاريا هفكرن أمي بيجن همويان آليكاريا هفكرن دما مگو همويان نما تيديا كرن بكيه أفهمو جهي نافكي قرت بناسا جنافكي نبنافكري أو جنابن كو جهي نافن نديار دقرن نافي نديار يعني دما أزبيجم همو رابون سر بيان نديارة بكي رابويا سر بيان هن هفوك هنا دبرتوكي ده دروبا لا صدو بيستو دوان ده أو جي جنافكي نبنافكري دوان ده هنا وك ما همو ناس كرن لي أو همو كينا نديارن برفيه كي نافي وان جنافكي نبنافكرين يعني نديارن هنا كان زورا جلا كان برن بيدا هنا كان زورا جلا كان برن لي أو كينا أو هناكو أو جلا كينا نديارن تكس رانا هيجا باري كتي تكس ندي عربيكيا رانا هيجا باري كتي هركس جبو ولاتي خوا كار دكا هركس جبو ولاتي خوا كار دكا اف بيبا هركس تكس هنا كان همو جيلا كان اف بقشتي جينافكين نبنافكرينا هوني وانجي ازبر بكن خوندكارن هيجا وبهول بدن كو دهوك النودا بكار بينن وفيدا أزقيام داوية وانا يا أخوة وسباس دكم بو تماشا كرني وبمينن بخير وخوشية ده